Yekbûna di Mesîh de. Gava ku em Xudan Îsa Mesîh bi dilsozî qebûl dikin, dikevin nav malbata Xwedê, divê em hevdu qebûl bikin û di nav Mesîh de wekî bedenek yekbûyî bixebitin. Gava ku em li helwesta ku di Mizgîniya Yuhena de hatiye dinêrin, em bala xwe bidin ku tiştê ku Îsa gotiye tavahiya Peymana Nû de tê piştrastkirin. Îsa rê ji dêra Mesîh û ji bedena Mesîh re vedike. Em bala xwe didinê ku ev yek di awayên analojî de ye ku tê de Îsa got ku ew şivan e. Ew xizmeta keriyekî dike û ji bo vê yekê hatiye. Di Yuhenna 10, 14, 16 de Îsa wiha dibêje, Ez şivanê qenc im û ez yên xwe nas dikim û yên min jî nas dikin û wek bav min nas dike ez jî bav nas dikim. Û ez ji bo berxan canê xwe didim û hin berxên min ê din jî hene. Em bala xwe didinê li vir bi şagirtan re li ser cihûyan diaxive. Û hin berxên min din jî hene, ew daxilê vê hewşê nînin. Li vir li ser kê diaxive? Li ser piraniyên me li ser miletan ji ber ku piraniyên me ji miletan e. Divê ez wan bibînim dê ew ê dengê min bibihîsin û bibin şivanek û keriyek. Ger em dîsa vegerin destpêka Mizgîniya Yuhenna, em ê pêwendiyek din a ku Yuhenna nivîsa xwe de li ser axive bibînin. Di beşa yek hejmara yazdehan de Ew ji yên xwe re hat, lê belê yên wî ew qebûl nekirin, lê ew destnîşan miletê cihû dike. Lê hemû yên ku ew qebûl kirine, çi cihû bin û çi ji miletên din bin, lê em difikirin ku dêra pêşîn bi piranî cihû bû. Wî desthilatdarî da wan da ku bibin zarokên Xwedê. Û Îsa vê yekê eşkere dike dema ku dibêje ku berxên wî yên din hene û ne ji vê hewşê ne. Li wir berdewam dike û dibêje, Yanê bawermendên bi navê wî yên ku ne ji xwînê, ne jî xwestina bedenê û ne jî bi daxwaza mirovan hew ji Xwedê ve bûne. Îsa li vir rê li ber misyona mezin vedike û ji hemûyan re ye. Wî ev yek ji şagirtên xwe re beriya ku ew hilkişe ezmên, di karên şandiyan yek 8 de got. Lê gava Ruhê Pîroz dakeve ser we, hûn ê hêzê bistînin û bibin şehîdên min. Li vir li ku derê? Li Orşelîmê. Û ev xalek destpêkê ye. Bingeha destpêkê bi cihûyan re ye. Û di cihûtiyê de civaka cihû û Samariyayê, Samariyên ku têkiliya cihûyan bi wan re tune ye. Û heya dawiya dinyayê neteweyên li seranserî cîhanê careke din Xwedê misyona mezin çêdike û ew digihîje tevahiya cîhanê. Û li vir di Yuhenna 10 de ew bingehê datîne dema ku li ser berxên xwe yên din diaxive. Ya girîng ew e ku em bibînin ku Pawlos bû şandiyê miletan û ev bi serê xwe mucîzeyek e. Ji ber ku wî nefret dikir ji her kesê ku li pey Îsa diçû, çi cihû an jî ji miletan din bin. Lê Xwedê ew gazî kir ku bibe şandiyê mezin ê miletan. Wî alîkariya avakirina Dêra Efesê kir. Lê Dêra Efesê û gelek caran dêrên Asyayê pirsgirêka wan hebû. Û Pawlos dîsa ji wan re nivîsî û ji awayê ku ez bi Pawlos re biaxivim, em ê fêm bikin ku pirsgirêk çi bû. Wî di beşa çar, yek, şeş de ji wan re got, Ez ji we dixwazim, mebesta wî hemû bawermendên li Efesê li seranserî Asyayê bûn. Ez di Xwedan de girtî me, li gora banga ku we girtiye divê hûn bijîn. Bi hemû dilnizmî û xwenermiyê ve bi tehemûl û di hezkirinê de ji hev re û din re bi sebir bin, xîret bikin ku hin yekîtiya ruhê bi riya dilxweşiyê ve biparêzin. Pawlos li ser çi diaxive? Em bala xwe didinê ku ew piştî vê yekê çi dipeyive. Mîna ku hûn bi hêviyek ji bangkirina we ve hatine bangkirin, beden yek û ruh yek, Xwedan yek, bawerî yek, vaftîz yek, bav û Xwedayê li ser hemûyan û yên bi her tiştî û yê di we hemûyan de ye yek e. Pawlos ji bawermendan re cihû û miletan re digot, Em yek in. Û çaxê em dixwazin ku tiştê ku di Efesê du de nivîsî bû, em fam dikin ku çima wî ew peyvan di beşa çaran de gotiye. Em bala xwe didin tiştê ku nivîsiye di beşa du, dozdehan de, Wê demê hûn bê Mesîh bûn, di Îsraîlê de bê niştewarî û xerîbê peymanên di derheqê wadê de û li dinê bêhêvî û bê xwedî bûn. Li wir ew bi taybetî ji bawermendên milatan re diaxive. Ji ber ku wan hîs kirin ku ew ne wek bawermendên cihû xwediyê heman cih û qîmetê ne. Pawlos ravekirina xwe ya di derbarê mijarê de wiha didomîne, Lê niha di Mesîh de hûn yên berê ku dûr bûn, bi xwîna Mesîh hûn nêzîk bûn. Cihûyên ku di peymana kevn de xwediyên peyman û şerîetê ne. Gotinên xwe di du 17 21 de ku tê de piştrast dike ku em yek malbatek in didomîne. Îcar ew hat û mizgîniya aştiyê da wan, mebesta wî li vir yê dûr milet in û yê nêzîk cihû bûn. Ji ber ku di ruhekê de ketine me her duyan ya hizûra bavû bi navgîniya wî ye. Em yek malbat in, Îsa got, berxên min din hene ne di vê hewşê de ne. Wî bingeh ji dêrê re, ji bedena Mesîh re da tînand. Li vir di Efesê de ew dibêje, Li gora vîya hûn ê êdî ne xerîb û ne mêvan in, lê belê bi pîrozan re hemgel û maliyên Xwedê ne. Hûn li ser bingeha şagirtan û peyxemberan ve ya ku Îsa Mesîh bi xwe kevirê qencikê ye, hatin avakirin. Hevokek pir bihêz e û bi karanîna analojiyekê bi dawî dike û dibêje, Hemû xanî bona ku di Xwedan de bibe perestgehekî pîroz, di wî de dixizime û bilind dibe. Ya ku Îsa dikir ew e ku wî bingehê dêrê danî. Çi qewimî gava ku dêr çêbû. Dêr di bingeha xwe de ya cihûyan bû. Ew li Orşelîmê hate damezrandin û paşê em bi lez dibînin ku cihûyan li hemberî zehmetiyeke dijwar ku ew ramana ku mizgîniyê ji bûna miletan jî qebûl bikin rû bi rû ma. Heya Petrûs şandiyê mezin di xizmeta xwe yê pênc salên pêşîn de Wî bi derfetên xilasiya miletan bawer nedikir. Ew hewqas fanatîzm bû û hewqas jî ramana wî tevlîhev bû. Werin em bifikirin çi qewimî çaxê Petrûs çû serdana Kornêlyos ku ew kesekî ji miletekî din bû. Ruhê Pîroz daket ser tevahiya mala wî. Di encama vê serpêhatiya ku pênc sal pêşî hatina Ruhê Pîroz di roja 50 de pêk hat. Petrûs îtîraf dike û dibêje. Petrûs devê xwe vekir û got, Bi rastî ez dibînim ku Xwedê rûyan qebûl nake. Wateya vê axaftinê çi ye? Heya vê gavê Petrûs bawer dikir ku Xwedê hinek kesan di ser hinek kesên din re digire. Û niha jî ew îtîraf dike û dibêje, Lê di her miletî de yê ku ji wî ditirse û rastdariyê dike, li ba wî tê qebûlkirin. Peyva ku wî ji zarokên Îsraîlê re şandiye, cihûyan bi rastî ev peyam standin. Û ev rast e. Baş e çima peyam standin? Ji bona ku bi tavahiya dinyayê re parve bikin, peyva ku wî şandiye ji zarên Îsraîlê re bi saya Îsa Mesîh mizgîniya aştiyê dide. Ev Xwedanê hemûyan e û ev heya ku Îsa pê hesiya çaxê got, Berxên min dengê min dibihîsin û berxên min din jî hene ne ji vê hewşê ne. Li vir em prensîbek pir û pir girîng dibînin. Gava em Îsa Mesîh bi dilsozî qebûl dikin û dikevin nav malbata Xwedê, divê em hevdu qebûl bikin û di nav Mesîh de wek yek beden bixebitin. Pirs li vir ji bo hînkirin û sepandinê ye. Ya ku em bi hewceyî wê ne ku tê de bifikirin. Çima ji bo hin bawermendan ewqas dijwar e ku bawermendên din ên ji hêla etnîkî û çandî ve ji wan cuda ne qebûl bikin? Dibe ku yek ji wan sedeman ew e ku dibe em fêrî perwerdeyekî bibûn ku tê de fanatîzm heye û ev jî di kesayeta me de cihê xwe digire. Û em dest bi ravekirina peyva pîroz dikin di ronahiya tiştên ku ketine nav me û beşek ji derûniya hest hişê me mane. Û ev yek bi hin kesên ku bi rastî mizgîniyê bi kar anîn da ku piştgirî bidin ramana kole û koledarî. Û hev ew e ku tiştê ku Încîl bi tavahî şermezar dike. Di wateya duyemîn de fanatîzm dihêle ku em tiştên ne rast û tune bibînin. Û ev tiştan di ronahiya fanatîzma xwe de û li gorî paşgeha xwe ya hestînî û ramanî rave bikin. Bê surprîz ev yek bi şandiyê Petrûs re qewimî û tevî wê yekê Xwedanê me ew di pênc salên pêşîn de di xizmetê de bi kar anî berî ku ew bi fanatîzma hundirê xwe re mijûl bibe. Ew bi bawermendên Peymana Nû re jî hebû. Û Pawlos li ser vê pirsgirêkê axivî, Divê em bizanibin ku fanatîzm dibe ku pir kûr be, lê di nav plana Xwedê de cihê fanatîzmê tune ye. Em bi rastî di Mesîh de yek beden in, ne cihû û ne yûnanî, ne mêr, ne jin, kûle an azad li Mesîh de em yek in.